Peyvdarê Hêzên Dije Têrora Iraqê kontrolkirina avahiyê Qaymeqamiya Qeza Felûce ragihand, piştî zêdetir ji 25 rojan ji destpêkirina operasyona azadkirina wî qezayî ji bin destê DAIŞ. Peyvdarê Hêza Dije Têrora Iraqê di daxuyaniyeka taybet de evro ragihand ku evro eyniyê hêzên emniyên Iraqê serkeftina mezin li bajarê Felûce tomar kirîne bi ser çekdarên DAIŞ de û şayîne avahiyê Qaymeqamiya Merkezê Felûce kontrol bikin. Gotî jî niha alaya Iraqê li ser avahiyê wê fermangehê hatiye bilindkirin û bi temamî ji çekdarên DAIŞ hatiye paqijkirin. Geştina hêzên Iraqî bo qeza Felûce piştî nêzîkiya du salan dihêt ji kontrolkirina wî qezayê ji aliyê DAIŞ ve. Heta ku li 22 5 operasyona azadkirina wê dest pê kirî û di niha de çend cihekên giringên wî qezayê hatine kontrolkirin. Qeza Felûce ser bi parêzgeha Enbar ve ye û 60 kîlometran ji bakurê Rojavayê Bexdayê paytext dûr e. Piştî kontrolkirina wê jî ji aliyê DAIŞ ve, leşkerê Iraqê ji tevaya derwazeyên wê dorpêç ê xiste ser wî qezayê û rêya hatin û çûnê qedexe kir. Ev ê çendê jî wekir akinciyên wê li aliyekê rêbiriyê gefên DAIŞ bibin ku di nav wî qezayê de bûn, li aliyekê din jî birsiyatiyê tengav kirin. Ji ber ku çi pêdiviyeka rojane nedigihişte destê wan. Lewra li gel destpêkirina wê operasyonê welatiyên Felûce berev deverên bin desthilata hêzên emnî koç kirin. Zêdebarî metirsiyên DAIŞ ku rêgirî li wan dikir. Hêzên emniyên Iraqê ji leşker û polîsên Îttîhadî û Dije Têror û Heşda Şe'bî pişikdariya wê operasyonê kirin. Lê li dîf rêkkeftinekê digel hikûmeta Iraqê Heşda Şe'bî neçûye navî qezayê û bi tenê pişikdarî di şerê dewroberên Felûce de kiriye. Hevdem hêzên hevpeymanan ji esmanî pişikdariya wî şerî kirîne. Bajarê Felûce bi yek ji giringtirîn bajarên bin desthilata DAIŞ tête danan û kontrolkirina wê ji ber nêzîkiya wê ji Bexdaya paytext giringiyeka zor bo hikûmeta Ebadî heye û metirsiya wê grûpê li ser Bexdadê kêm ket. Peyvdar bi navê Dezgehê Dije Têrora Iraqê şeva raborî ragihand ku hêzên wan bi harîkariya hêza esmaniya Iraqê şayîne devera Sînae ku dikevîte senterê bajarê Felûce ji çekdarên DAIŞ paqij bikin û alaya Iraqê li wê deverê bilind bikin. Bi axiftina wî pêşrewiyên wan berdewam in ji bo kontrolkirina tevaya qeza Felûce û DAIŞ di paşvekişê de ye. Piştî ku evro pişkeka geleka bajarê Felûce ji aliyê leşkerê Iraqê ve hatiye azadkirin, fermandeyekê leşkerê Iraqê jî ragihand ku di çend demjimêrekên dihatî de tevaya deverên wî bajarî dihêne azadkirin. Di ragihandinekê jî de Serokê Parlemanê Iraqê pîrozbahiya rizgarkirina bajarê Felûce kir û ragihand ku piştî rizgarkirina Felûce çavê wan li bajarê Mûsil e.